Rewşa çandiniyê li Kurdistana Sûriyê her diçe aloz dibe. Piştî keda salekê ku cotyar berhemên xwe didin hev, rastî kêşeyên firotinê dibin. Nexwasim berhemê kizbere û tevlî bizavên rojane ku cotyar hewla firotina berhemên xwe dikin lê hewlê wan bê sûd diçin. Ez benî ez îro hatime Dêrikê û ez berî niha jî çend roja hatime li ser firotina kizbera xwe ku ez bifiroşim ji ber heqê camêra û heqê emala û derasa û miheşoka. Ev ya îsal ez ji ber vê têm û diçim. Ya par ji par ve me avête di mistewdeê de, me pişta xwedayiyê de, ew hema hayt xisarê û xisarê de ya. Ji erzanî û nefirotina wê ya par jî maya. Me ya par hiştiye ku em îsal ya nû bifiroşin ji ber ku em bidine emala û camêra. Xwedê wê jî nakirin. Em tên cem ticara, diçim cem vî dibêje me nabê. Ez diçim cem yê dî dibê wela em nakirin. Ez diçim cem yê dî dibê wela rê nîna. Êdî ca em nizanim em çi bikin. Ma ka em ê çi bikin? Ez ê heqê va emala û va derasa wan ne ji me tê em bidin û ne em karin bidin. Berhemê kizbere yê îsal û sala borî bi ser cotyara de maye û nayê firotin ji ber buhayê erzan û rojane cotyar ziyanên mezin dikişînin. Kizbera me ev ya par û pêrar e, me re nehat firotin. Bihakî erzan 60 dereqa tê firotin. Em bihêlin mesrofek zêde lê dikin, em berçavê xwe dibînin. Mesrofek zêde lê dibe û em bifiroşin bihakî erzan xisara xwe nade rê tê û em nizanin em çi bikin. Bazirganên navçeyê vê yekê vedigerînin rewşa awarte ya ku Sûriyê tê re derbas dibe û girtina rêyên bazirganiyê û têkçûna rewşa ewlehî dikin sedemên sereke. Par xilas nebî. Îsa jî ket ser de kambaxtir bî. Ê vêca niho rê jî nexweş bîne. Bê ewil wê dê. Vêca tucarê mezin vê ew bikirin. Ê kemî re xwe zêde ne û dewletê dîtir jî mucawir jî ev made çandine. Şîniyên herêma Dêrikê piraniya wan paldanê li ser çandiniyê dikin û ji ber neyîna pêtiviyên çandiniyê û piştguhxistina daxwazên cotyara û neyîna pîlanên çandiniyê yên durust rewşa çandiniyê li herêmê her diçe xirab dibe. Smaîl Elî Ark, Dêrik.